Xwendekarên hêja, îro em dîsa bi hev re ne boneyekê nû. Em hîna di beşê xwe yê yekemîn de ne, beşê jîngehê de em giyan waneya xwe yê çareyê. Waneya çara em nas bikin îro waneya me hevsengiya jîngehê ye. Di destpêka vê beşê me me çi nas kir? Me li cem xwe jîngeh nas kir. Me peynasa wê nas kir, me hêmanê wê nas kir, me qonaxê pêşketina wê nas kir, me sîstema wê nas kir, pergala jîngehê me nas kir. Li vê de îro em ê hevsengiya jîngehê nas bikin. Hevsengiya jîngehê me nas bikin. Çi hevsengî di jîngehê de heye? Ana ew beriya ana jî me got ew hêmanên me hêmanên di jîngehê de, hêmanên zindî û ne zindî cem me hebûn. Me got têkilî ku di navbera va hêmanan hebûn, ê zindî û ê ne zindî. Dema ku vê tu here, em bêjin em herin jîngehekê, wek em bêjin jîngeha daristanekê, me got em gelek tişta di vê jîngehê de dibînin, wek hêmanê zindî hene û ê ne zindî jî hene ne, wek avê, wek axê, wek şînatiya, wek lawira. Li vê dekê çi cem me heye, me got jîngeheke. Temam ev jîngeh li hêmanê zindî û ne zindî heye. Li cem me wek me got. Ana em karin bêjin ev ax e ne xak e. Li vê de em bêjin av heye. Ev hêmanê ne zindî ne temam. Li cem me rok heye ew jî ew tîrêjê wê hêmanik ne zindî ye. Em karin bêjin ana li vê dekê ew şînatiyê li vê jîngehê temam. Li vê dekê ew şînatî li cem me çi ne hêmanên zindî ne temam. Li cem me ana em karin bêjin ew tiştê di avê de wek masiyê di avê de. Em bêjin ev çi ne? Hêmanê zindî ne. Tamam? Em karin bêjin jî lawirê li vê jîngehê jî çi ne? Ev hêmanê ne zindî ne. Ana li vê dekê têkilîk heye. Tamam? Li vê dekê dema ku ew tîrêjê rokê gitê li vê jîngehê dikeve, li vê şînatiyê dikeve, geştir dibe, me got bûyera fotosentezê cem me çê dike, geş dibe, mezin dibe. Ev li vê de ev lawirên cem me ew jî hêmanên zindî ne, li ser van şînatiya tîmar dibin, geşbûnê didin, mezinbûnê didin, zêdebûnê didin. Li vê dekê ev şînatiyê me li ku dekê hatine çandin? Di vê xakê de. Ev xak çi ye? Hêmanek ne zindî ye. Temam? Li vê dekê me nas kir çi li cem me? Ev jîngeheke sîstemek wê heye li gorî vî sîstemê dire. Dema ku ge em bêjin hêmanek ji va hêmana here. Ji holê here li ser vê jîngehê here. Wê çi bibe li cem me? Wê weke em bêjin ziyanek têkeve wê jîngehê. Hevsengî li vê jîngehê nema dibîne. Ew lawirê li vê dekê heye wê ser çi tîmar bibe? Li cem me ew lawirê heye wê ser çi tîmar bibe? Şînatî nemayî. Temam? Wê ew lawir em bêjin wê çi bibe? Wê li vê dekê wê kêm bibe, hejmara yê kêm bibe. Gava ge tiştek tune bi li ser wê zêde bibe. Wek em bêjin jiyana xwe berdewam bike, li vê de wê çi bibe? Wê kêm bibe. Hin bi hin jî wek bêje em bêjin karin bêjin jî wê qir bibe. Temam? Wê tune bibe. Li vê dekê em karin bêjin ev hevsengiyek, ev sîstemek gava ge çû, gava ge xerakirinek ketê yê, ew em karin li vê dekê bêjin vê de hevsengî ye. Dema ku bi tiştek ji ew hêmanekî ji hêmanê ê jîngehê guhertin ketî yan em bêjin ji holê rabû li vê dekê ev hevsengî xera dibe. Temam? Ana dema ku ev li vê dekê li cem e ev hevsengiya jîngehê ev hevsengiya di xwezayê de heta giya vê asta pêşketinê di gelek sala derbas bû. Temam? Gelek qonaxa derbas bû, gelek sala derbas bû heta giya vê Geşbûna ana ev hevsengiya ana em tê de ya vê hevsengiyê gelek sala derbas bû. Li vê de ev mijar mijarek gelekî giring e. Divê em wek em bêjin em gelekî giringiyê bidênê yê em parastinê jî jêr bikin. Destpêkê em ê bên em ê nas bikin hevsengiya jîngehê çi ye, peynasa wê. Ew hemangeyê di navbera hemû hêman û pêkhateyê jîngehê de. Wek em bêjin di neqeba wê de hemhange gava em mêzênik dibîne Temam her du wek hev in. Li vê dekê her du çikê mêzênê wek hev in. Yek ji yekê wek em bêjin bilindtir bi ya kêmtir bi li vê dekê xerabûn dikeve. Temam kevûyê mêzênê de. Ev jî em nas bikin jîngeh cem e hevsengiya jîngehê divê wek mêzênê be. Ana dema gava git mêzênê dibîne. Temam her du sêniyê wê divê wek hev bin. Temam dema ku yek ji yekê meztir be, ji yekê bilindtir be ya nizimtir be, li vê dekê ziyan dikevê temam ew hevsengî xera dibe. Me nas kir hevsengiya jîngehê çi ye, li cem me çawa ew hevsengî çê dibe. Me peynasayê jî nas kir. Hemû mena me got jî hemû pêkhateyê ê jîngehê de têkiliyek bandorbûn û bandorkirin di navbera wê de heye. Di waneyê me ê borî jî me nas kir têkilî di navbera wê de heye. Li vê dekê ev wane ana me şîrove kir, me nas kir çi têkilî û çi bandoriya wê heye. Em karin li vê dekê mînakekê di jî bêjin. Li vê derce me ev şînatî heye, temam? Tu çi şînatiyê bînin li vê dekê şînatî heye. Tamam. Çi tê ser vê şînatiyê wek em bêjin tîmar dibe. Çi dixwe? Kulî. Em hemû kuliyan nas dikin ne? Kulî. Ew jî em hemû zanin ser ev şînatiya tîmar dibin. Kî kuliya dixwe? Gelek lawir hen kuliya dixwin lê vê dekê ana em karin bêjin beq kuliya dixwin. Tamam, li vê de beq. Kî beqa dixwe? Beq kî wê dixwin? Li vê dekê cem e ew marên mezin. Kuliya wa beqa dixwin. Tamam? Mar. Li vê de kî mera dixwe? Merê mezin li cem e baz. Ew bazê mezin ew bêjin ew ew ê mezinî jê dibêjin teyrê hur. Tamam? Li vê dekê wa dixwin. Va mera dixwin. Navê bînin baz çêtir bonî nexuya bû. Li vê dekê dema ku baz dimire. Tamam? Dema ku baz dimire li ser rûyê wê xakê li vê dekê ev xaka han li cem me ser wê wê xakê bi wek em bêjin bi sala tê çi dibe tê dahirandin dikeve wê xakê de tamam ew bazê ana me got çi dibijê li vê dekê li ser wê xakê tê dahirandin dikeve wê dekê dîsa vedigere xaka me li vê dekê ana em karin bêjin ha ev grovera me vê de ev heme hevsengî ye hevsengiya jîngehê ye tamam li vê de ev hevsengî ye dema goge endamik ji va endama vê de ge ev endamek ji van endama guhertin tê çê bibe ya gitine bibe çi dibe hevsengiya jîngehê xera dibe. Vê de dema ku gibeq herin çi dibe li cem me çi zêde dibe wê kulî zêde bin. Wê kulî çi bikin wê bandoriya xwe çi bikin wê gelekî li vê de li cem me wê zada bixwin wê li cem me şînatiyê bixwin. Li vê dekê di destpêka sedsala bîstan de li Amerîka gelek çi nîçîra a gura derket. Ji ber ku gur çi dikirin gelek mirîşkê wa dixwarin, ev pez ma pezê wa dixwarin. Rabûn çi kirin? Derketin nêçîra gura ku ji bo em em nema debar dikin ji va gura. Bir va gura çi wek bêjim mirîşkê me hene, dîkê me hene, çi pezê me heye dixwin. Çiqa hatin nêçîr kirin li vê dekê hejmara wa gura kêm bû. Tamam? Heta demekê giya wek em bêjin qir bûn, neman li wê dekê. Li vê de çi zêde bû li cem me di Ev encama vê qirkirinê çi zêde bû? Li cem me zêde mane gur li ser çi wek dibêjin tîmar dibin çi dixwin? Xezal. Li ser xezala. Li cem me li vê de hejmara xezala ca pirtir bû. Xezal ser çi tîmar dibin? Li ser şînatiyê. Li vê de cem me wek em bêjin rûberên ê xwezayê ê şînatiyê kêm bûn di encama ku xezal pir bûn, xezal cem me pir bûn, ew şînatiyê li ser wê şînatiyê tîmar dibûn, li vê de hevsengiya jîngehê wek em bêjin çi bû li cem me xera bû, xerakirin ket vê hevsengiyê de li xwe vegeriyan nema wek em bêjin derkete nêçîra gura. Temam li vê dekê me naskirina xwe hevsengiya jîngehê dema ku bi hêmanekî ji wa were xerakirin çi dibe guhertin dikeve vê hevsengiyê û xerakirin dikevê. Lê ev guhertin li vê dekê bi hesanî çênabe. Zû bi zû çênabe. Ji ber çi? Ji ber ev pirsgirêk xweza bi xwe wek dibêje heta astekê li ber xwe dide. Nahêle ge ev hevsengî çêbibe û vedigerîne vê hevsengiyê. Temam? Piştî wek em bêjin pêşketina zanistê û teknîka û pirbûna mirovan jî bandoriyek neyînî li jîngehê hat. Me di waneyê xwe borî disandin jî çi hêmanê wek em bêjin mirov dike ew çi xerabiya mirov dike li çi dike? Bandoreke neyînî li ser jîngehê dike. Wek ana dema em tên em şewata li ev daristanê mezin çêdibin, dema ku em qirêjiya qirêjiyê di xakê çêdikin, di avê çêdikin, di avhewayê çêdikin, çi dibe li vê dekê li cem me? Jîngeh xera dibe, hevsengiya jîngehê xera dibe. Tiştên wek em bêjin neyînî çêdibin jîngehê de. Li vê de bes wek em bêjin xweza li ber xwe dide, vedigerîne vê hevsengiyê nahêle ev hevsengî bi zû bi zû çêdibe. Mirov jî di aloziya a hevsengiya jîngehê de jiyan dike. Aloziya jîngehê ana li cem me gelek alozî di jîngehê de çêbûn, di hevsengiya jîngehê de çêdibin. Li vê dekê ne tenê bandoriya vê hev vê em bêjin ev bandoriya neyînî li xwezayê tenê dike. Ne em bêjin ser xwezayê tenê dike, tiştê avhewayê, tiştê avê, xakê tenê li mirova jî dike. Temam li çanda me dike, li civaka me dike. Li vê dekê divê mirov parastina vê çandê bike, vê civaka xwe bike. Temam li vê xwezaya xwe bike. Me nas kir naxwe li vê de cem me çi hevsengiya jîngehê çi bû, me bi mînaka da xuyakirin jîngeh çawa ye, çi guhertin tê çê dibe dema ku guhertin çê tê çê bibe wê çi pirsgirêk li pêşiya me derkevin. Li vê dekê divê mirov bi wek em bêjin bi rêbazekî zanistî, bi reftarekî pak were çi parastina zagonên xwezayê bike, parastina em bêjin hevsengiya jîngehê bike ji bo ku jiyanek xweş berdewam bibe. Tamam? Ana em bê karîgerên ku bandorê li hevsengiya jîngehê dike. Li vê dekê em heme zanin destpêkê gelek em bêjin a sereke, sedemê sereke Google hevsengiya jîngehê û jîngehê dike mirov in. Karîgerên mirovî. Mirov gelek wekî dibêjin xerabiyê dihen. Di vê encamê gelek çalakiyên mirova çi dike xerakirinê derbasî jîngehê dike. Wek çi? Ana em bêjin dema ku karîgehek li vê dekê li herêmekê hebe yan dewletê ku pêşesaziya wa pêşketî bi li vê dekê ew dûmana ji wa karîgera derdikevin çi dike cem me hewayê qirêj dikine. Qirêj dibe. Li vê dekê xak qirêj dibe, av qirêj dibe, qirêjî dikeve wek em bêjin hêmanê xwezayê hemî de. Li vê de hevsengiya jîngehê çi dibe? Xera dibe, xerakirin dikeve jîngehê de, dikeve hevsengiyayê de. Ev qirêjî bandorê li lawira dike, li şînatiya dike. Lê wek bêjin hevsengî bi temamidî xerabûn dikeve. Temam? Em herin a duyemîn karîgerên xwezayî. Karîgerên xwezayî wek em bêjin xerakirina hevsengiya jîngehê wek gelek çi wek diyardeyên ê avhewayê wek ana germahiya zêde, germahiya bilind çi dike? Germahiya bilind gava dema ku germahî gelekî bilind tê li vê de cem me bandoriyê li çi dike? Li şînatiya dike. Temam gava ge hişk dike nahêle zû bi zû wek em bêjin gava ge geş bibe wa hişk dike nahêle zû çê bi temam li vê de cem me baran dema baranê pir bên wek ew baranê gelek tên li cem me lehiya radikin Çi dibe cem me li vê dekê bandoriyê li xakê dike, li şînatiya dike, li gelek wek em bêjin li hawirdora me dike. Diyardeyên dijî hene wek em bêjin wek erdheja dema ku erdhej li cem me çê dibe çi dibe li vê de cem me xerakirin dikeve jîngehê de temam gava dema ku erdhej çê dibe em nas dikin çi qa ziyanê didû erdhejê çê dibe. Volkan jî li vê de dema ku volkan çê bibe temam em zanin volkan çawayî ne. Em heme dizanin volkan çawa ye. Ew heyber û hêmanên ji wê volkanê derdikevin çi hêmanên gaz gava gi di hewayê de em bêjin belav dibe û çi hêmanên ê gi derdikeve li vê dekê em zanin ew hêmanên ji volkanê derdikeve hêmanên germ e dişewitînin li vê dekê çi hêmanê li dora hawirdorayê heye dişewitînin xera dikin. Temam li vê dekê wek me got xerakirin bi di awaya tên di riya em bêjin ê diyardeyên avhewayê girmahî û baran di riya yan em bêjin bûblatên ê xwezayê wek erdhejê wek volkanê. Temam em herê ê Asya karîgerên ê zindîwarî karîgerên zindîwarî çawa ê zindîwarî ana li vê dekê di navbera zindiya bi xwe Li vê dekê têkilî heye. Temam dema ku ge yek zêdetir bibe li vê dekê encam cem me derdikevin. Qirbûna hin zindiyan li vê dekê gava ge ana ev mînaka me da me ku beq li vê dekê. Dema ku ge beq li cem me ge li vê de gelek me'er çêbibin çi dibe ew me'er ser çi tîmar dibin ser beqa dibin. Beq çi dibe li cem me qirkirin ji war çêdibe. Temam li vê de pirbûna encamek dijî heye pirbûna hin zindiyên û belavbûna wan li cihên nû. Li vê de dema me got beq ge hat qirkirin, li vê de çi gelek çêbûn, belavbûna gel zêdebûna çi çêbû, pirbûna çi bû, a kuliya çêbû li gelek ciha jî belav dibe wek me got. Ana rûberên ê şînatiyê gelekî belav dibin, li gelekî xerakirinê jî çêdikin. Temam, me vê de nas kir cem cem me karîgerên ku bandoriyê li hevsengiya jîngehê dikin sisê ne, ê mirovî û ê xwezayî û ê zindîwarî. Temam, me li vê de hersî karîger nas kir, em giyan dawiya waneya xwe a hevsengiya jîngehê, li vê de me jîngeh nas kir bê çi yê, karîgehê ê ku wek bêjin bandoriyê li hevsengiya jîngehê jî me nas kir. Em giyan dawiya waneya xwe, giyan dawiya beşa xwe a beşa jîngehê me nas kir hemû tiştê jîngehê de ev beşek gelek giring e ji me re ji we re jî gerek em nas bikin jîngeha me çi ye, em nas bikin hevsengiya wê, sîstema gutê de wek em bêjin jîngeh, em nas bikin rêbazê ku gute li vê de parastina jîngeha xwe bike. Ana ez we bi hev re em pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Em deyên ser û pela 25 li vê dekê pirsên nirxandinê cem e pirsa yekê hevsengiya jîngehê peynase bike ana li cem e va ser textê heye ew hemû hengayeyê ê di navbera hemû hêman û pêkhateyê jîngehê de ye. Temam a di dwa guhertinên ku di jîngehê de rû didin ne bi hesanî çêdibin vê yekê bide xuyakirin. Temam çima ev guhertinê jîngehê de çê dibin bi hesanî çê nabin ji ber ku me vê de jî da xuyakirin ev xal bo ge ji ber ku ge xweza çi dike heta astekê nahêle ge ev guhertin çê bibe û vedigerîne vê guhertinê jî vedigerîne. Temam Asisya hêmanê ku bandorê li hevsengiya jîngehê dikin binivîsîne û mînakekê ji jîngeha xwe bîne. Li vê dekê karîgerên ê mirovî wek çi? Wek me got karîgerek li cem te heye, li vê de kargehek li cem te heye. Karîgerên xwezayî dema gibaran ew baranê em bêjin ê xurt wek lehiya çêdikin. Temam karîgerên ê zindîwarî dema got pirbûna kuliya giçê dibil vê de çi dikil cem e? Gelekî wek em bêjin pirbûna hin zindiya jî li vê de bandoriyê jî çi dike bandoriyê li tiştekî zindî ê dî dike. Temam li vê de em giyan dawiya beşa xwe jî û dawiya waneya xwe û di xêr û xweşiyê dibînin serkeftin ji bo we.